Silav êvar baş hevanno hêvî derim hûn başin ev bi qasî hefteyekî em ne bihevrebûn ez çûbûm sêyahetê li dûr mam di nava malbatê de hin nexweşî hebûn bi wan re eleqedar bûn bi qasî hefteyekê min hûn îhmal kirine ji ber vê yekê di demên pêşme de em ê vê yekê telafî bikin em ê zêdetir wext bi hev re derbas bikin ka ez kontrol kim tona dengê xwe kalîteya deng çewe ye çêbiye çê nebiye ez bawer dikim baş e wisa îro em bila heval jî hinekî komîser hev bin em hinek ji ber ku hefteyekî me navber dayê hevalê me belkî nizanin em vegeriyane belkî jî îro haya wan ji ber şana me tune ye me hinek dereng agahî dawe me dereng parve kir îro em ê behsa êrişa İsraîlê ya li ser Lublanê bikin tesîra wê li ser Kurdistanê wê çawa be di pêşa rojê de helwesta dewleta Tirkiye çi ye li hember şerê ku İsraîlê daye destpêkirin li hember Lublanê yani Tirkiye xwe di Kudirê de dibîne çima Tirkiye xwe weke hedef nîşan dide Tirkiye rêvebirên Tirkiye beyan dikin ku di hedefa İsraîlê de dewleta Tirkiye heye Tirkiye heye di vê derê de jî balê dikişîne ser dewdoza Kurdî gelo çi qas rast e gelo bi vê yekê Tayyip Erdogan dixwaze ber bi Kudirê ve biçe ji aliyê din ve jî gelo di rastiyê de plan û projeya İsraîlê heye biçe heta Mezopotamya di navbera Dicle û Firatê de ku ji xwe re weke axa pîroz dibînin eger di hedefa İsraîlê de bi destxistina herema Mezopotamya hebe yani navbera Dicle Firat gelo bandoreke çawa wê li Kurdan bike ji bo Kurdan baş e xirab e Kurd wê çi qezenç bikin çi wenda bikin tiştî ku Kurdê dî wenda bikin hene tune ne ev hemî em ê tabî nîqaş bikin çareserî elbet bi vê bername çênabe ama tiştekî ez bînim bîra we beriya 20 salan hevalekî min di nava cemîatekî cihûyan de bû li wan di cem wan dixebitî yani bi wan re bû bi wan re heval bû belkî jî xwe weke cihû da û naskirin rojekî pir bi heyecan vegerî hat gotî dibe ez te bibînim wê demê jî beriya 20 sala ez di nava karê rojnamegeriyê de bûm emrû niştin di sohbetê de mixwest ez sedemê heyecana wî hîn bibim dibêje rêvebirên cihû tên nava vê cemîatê behsa Dicle û Firatê dikin tabî ev bûyer li Swîsre diqewime dibêjin em axa di navbera Firat û Diclê de ji bo xwe pîroz bînin sedî sed divê em ê wê derê bi dest bixin û ji niha ve destpêkirine li Rihayê li Entabê li deverên cuda ê Mêrdînê heta deverên serhedê li wê derê zêvî dikirin ax dikirin erd dikirin û qismekî Rojavayê Kurdistanê yani ew axa ku dikene axa bi bereket ku dikeve navbera Dicle Firatê ji niha ve dixwazin zemîn çê bikin ji niha ve dixwazin wê derê bikirin hêdî hêdî li wê derê bi cih bibin îja elbet 20 sal derbas bû îja digotin ev projeya ku ew behs dikin projeyekî di navbera 20 sala de ye tabii wê demê ji bo me pir dirêj dihat yani projeyekî 20 sala wê demê hem di nava heyecanê de bûn dawa Kurdistanê ev tevgera li Bakurê Kurdistanê destpêkir bû di asteyekî pir bijor da bû bilind da bû em li bendê bûn ku di nava 20 sala da sedî sed Kurdistan azad bibe Kurdistanekî serbixwe çê bibe fikra me bi vî awayî bû û bawerî jî pê hebû ji bo vê baweriyê bi hezara însan çûn serê çiyê canê xwe feda kirin di vê rê de çünkü fikir bawerî ew bû ku di nava qet nebe demekî herî kin de Kurdistanekî ava bibe û Kurd tê de murteh bibin azad bijîn yani ez behsê wê dikim di serê me de 20 sal 30 sal projeyekî pir dûr bû demdirêj bû ama em dibînin ku cihû yani dewleta İsraîl hêdî hêdî van projeyê xwe pêk tîne eger van projeyan pêk bîne çi qas ew ê bi ser bikeve çi qas ew ê berê xwe bide herema ku jê re dibêjin axa pîroz Mezopotamya navbera Dicle û Firatê êdî ew girêdayî wan e çi qas bi ser dikevin wextê werin wê derê jî elbet ew ê jinişka ve neyên ew ê li gorî xwe di nava Kurdistanê de hêzan amade bikin
زمینک آماده بکن وسا نه حسانه مروین خواه اوی چه بکن نه اگر دستور او هبه از بقاسی چند گوتنان بحثوان بویرین داوی بکن مجبرکو مجوار رانه گیاند از لدور بوم تنها مالباتی ده مجوار بحث کر هم نخوشی چه بوم چون نخوش خانه خاتم تامجی ساعتا یوتیوبی بو امکانه کو از بکارم خواه آمده بکم تونه بو پیش رجی از چون دروی ولاتی خواه از چون سازی کردان ده چارچوبه خبات خواه یه روزنامه گری ده هن پروژه مه هنم دخوازم پیک بینن ده دمین پیش مده پشتی دو مهدن بلکه جی ده خبات روزنامه گری ده اما بکوین نوا هیجانه که نو ده نوا خبات نو اف جی جبومه جی کف خوشیه ام هیوی دکن که ام بسر بکوین ام بکارم خدمته که جدا بدن هم دوی پنجره ده و هم جی ده سازی ده پنجره سازی این جدا ده ده تلویزیون مده ام بکارم خدمته که بدن جواکا خواه ملت خواه کرد هوال نو نها هوال هاتنه کمیسر هبونه از بیجم باشه هم دکارن هک دست بکن نها چه واکو از بینم بیراوه هون زانن 27 ایلونه بو ارتش اسرائیل پیشی بارگاه حزب الله یا لبیروت بمب کر و دمهون جبون شاهد ده انجام ده سکرتری گشتی حزب الله حسن نصر الله هروا اری دوی نابری ده پیام جیتین او هنکی اوت که ده انجام ده سکرتری گشتی حزب الله حسن نصر الله فرماندار سپاه پاسداران یا ایرانی لبنان عباس نیل فراشان او جی کسی که گرینگ بوش بو ایرانی اولوی دری هاتن کشتن پیش را چه بود هفله هفی زیده تر بو ارتش اسرائیلی سه روز پیشرا 3 ایلون جیل باشور لبنان لدیج حزب الله دست به اپراسیونی که بجاهی کرد یعنی جراشایی و کتل لبنانی لگوری داخیانی ارتش اسرائیلی لگوندکی باشور لبنان 5 عسکری مهاتن کشتن جبوان پر میمجبر کو او دشاردا پر عسکری خانادن کشتن آرمان جوان او جهوای و بمباردمان پک بینن هدفین خو به دست بخن یعنی بگیجن آرمان جخه کشتنا رهبران حزب الله یعنی لغازه حماسه یعنی هزین گریدای ایرانه آرمان جخه به وی شکلی برای هوایی پکتینن اما جرا یکمه هم باجا رشایی و دیکهون هرمکی در و اسرائیلی گازانته ده اسرائیل لشام جی لپایتخت سوریه ایرشی آواهی کی کر کشتی و برینداجی لویدری چی بون اف دنوا روزک دو روز بریده چی بونش بکو من جوارا یوتیوب چنه کرد از خوازم منک بینم بیراوه tabi ajansa sanayi Suriye'de bejeli taha mezhere mezhehe de bejeli mezhehe taha mezhehe avahiye ki bu hedefa van erişan se kes lüderim rebun brindar cihane hecmaravanji giş ben şeş kesan de erişa İsrail'e alışamede tabi zayiatin cudaji çebun naha helvesa İran'e daha temerah kirin امزانن نهاد نابر حزب الله و اسرائیل ده شرکیه اسرائیل ارشیا حزب الله که لبنان آرمانچ اوه کو قسمه کی لبنان به تایبتی باشور لبنان داگر بکه و هدی اگر امکان ببینه در که جور حتی ادلبیجی بچه لبنان تماما پراوین آویه دنابر سوریه و دریا سپیده جه دیگره و دريج دبه حتى ادلبي لاصقيه وباشي عفرينيجي دشي حتى هاتاي دشي جبر كي ترسا دولة تركيا اوه اگر لبنان داگر بك ادي دبه جيران تركيا جاليه جغرافيك و اجا تركيا دكبه ترسي چما دكبينه ترسي از بخا باور ناكم از به دره دهنك شيرو بكم باشي جي بدم هلوستا سر حكومت ایرانه از چما باور ناكم دولة تركيا درو تردگره çünkü divan erişande baveki vekili destek dede İsrail'e. Çekan dede İsrail'e, zat xwarin dede İsrail'e, mirovên Hizbullah'e, mirovên Hamas'ci u insanên girêdayê dewleta İranê jî bala welê be dema ku tên kuştin muhakkak bi sê roj berê çûne İstanbulê tevlî civîna bûne bi Hakan Fidan re hevdîtin pêkanîne. İsmail Haniye jî wisa bû. پیشید چه استانبوله هدیتنا چهت که با حکام فیدان را دماکو ود گرن دبن هدف سوی خواسته کی ما تصادفه
İja yani tem frotum. Devleta Türkiye belki az nebijim devleta Türkiye jî çima devlet jî dikare bibe ama AKP xwekê alîgirên Hizbullahê wekê alîgirê Hamasê nîşan dide her carî êrişên İsraîlê şermezar dike ama di rastiyê de berova jî tev dikere. Niha zara Tayyip Erdoğan'e dibêje şer nezê sînorê me biye şer tê Tirkiye di hedefî de em hene İsraîl Amerika bûne yek Tirkiye tev li hev dikin. Armanca Tayyip Erdoğan ew e reyên meşru ên li Tirkiye ku yek ji wan hilbijartine parlamentoye, kanûne ku tiştekî neîştiye ji xwe ama dîsa jî tiştê mayî qenebe hemî ji holê rake û bibêje em di rewşekî şer dane, rewşekî awarte dane ez mecbûrim li ser desthilatdariyê bim. Yani bi tirsa ku dixwaze di nava civaka Tirkiye û Bakurê Kurdistanê de çê bike, dixwaze emrê xwe yê li ser desthilatdariyê dirêjtir bike. Ev armanca Tayyip Erdoğan e. Wextê ku wedît Tayyip Erdoğan li ser kursî ya jî rêveberên AKP bû zarezara wan wejaweja wan di derheqê vî şerî de bizanibin ku dixwazin emrê xwe dirêjtir bikin. Yani kî dikare bawer bike ku di hedefa İsraîlê de Tirkiye heye? Ji xwe re xeyalî tiştan çê dikin. Ha ji bo Kurdan bixêr e. Eger Tirkiye tev lê hev bibe Kurd zarar nakin, fayda Kurdan tê de heye. Ama ew qas însan têne kuştin, ew qas însan zarar dibînin, çi qas etîk e ku di encama van şerên dijwar de mirov bibe xwedê statû, ev li aliyekî erê rast e. Ama wextê ku Kurd dibin hedefa êrişên dewleta Tirkiye, wextê ku Kurd dibin hedefa êrişên dewleta Tirkiye, ew cîhana li derveyê Kurdan, welatê Ereb jî di nav da, Ewropayê jî di nav da, behsa vê meseleya pîvanên etîk nakin. Mesela em dibêjin di encama ew qas kuştinan da, wêranbûnan da, tevliheviyên li cîhanê de çi qas rast e ku mirov bibe xwedî statû di encamê de, erê wela rastiya cîhanê ye. Rastiya cîhanê wisa ye. Di encama şerên mezin de coğrafya diguherin, sînor diguherin, statû diguherin. Kurd jî eger karibin di encama vî şerê li rojeta navîn de ku weke şerê sêmê cîhanê pênasê dikin, bikaribin statûyekê bi dest bixin, bikaribin coğrafyayekî kontrol bikin, bi rêve bibin, çima nebe? Yani me şer derxistiye. Me êrişî xelkiyê kiriye na şer derdikeve, êrişî hev dikin, em jî li wê derê guherîn çê bibe, mirov bikaribe fayda xwe fikirê baş bibe. Ha li gel her tiştî jaliyê siyasî, ewlekarî, rêxistinî ve divê mirov amade be. Hem li Îranê xuya ye li Îranê wê tevlihevî çê bibe. Xuya ye hem İsraîl hem hêzên navnetewî di serî de Amerîka ku piştgirî didin İsraîlê ew ê li Îranê tevlihevî derbixin. Wê demek Kurd mecbûrin ji niha ve yeketiyê xwe çê bikin, li Îranê bibin hêz, bibin quwet ku amade bin. De facto rewşekî derkeve müdaxile bikin. Weke Rojavayê Kurdistanê. Rojavayê Kurdistanê elbet rewşenek cudatir bû. Daişê êriş kir, herkes revî, hêzên Iraqê revîn, hêzên Sûriye revîn, Kurd tenê ma. Niha derheqê vê mijarê de nivîsekê paşê di dawiya bername de zêbûwara par vê bikim. Yani Wezîrê Karê Derve ê Rûsyayê Sergey Lavrov her carî Kurdan sûcbar dike. Dibêje Kurd alîgirên Amerîkayê ne, Kurd dixwazin Sûriyê perçe bikin. Di derheqê vê mijarê de Zekî Bedran di ronahî de di malpera ronahî de nivîsek nivîsiye. Nivîsekî gelekî balkêşe bawekî vekirî ders dide Lavrov. Tîne bîra wî ku li Kobanî dema ku Kurd dihatin qirkirin bi destê dewleta Tirkiye û Daişê Rusya temaşe dikir. Piştgirî neda Kurdan. Amerîka hat hêz quweta Kurdan dît, îradeya Kurdan dît û fikirî. Ya hêza ku li rojata navîn dikare li hember Daişê li ber xwe bide. Di vî şerê de serkeftî bifilite Kurdin. Ya çima destek nedim Kurdan? Wê demê Amerîka fikirî, wê demê piştgirî da şervanên Kurdan.
دوی نویسی ده از بحث بکم شکنم خورا لبنده بن از وی مجاری پرزیده دریج نکم از ورم سر نویسا بالکش یا زیکی بدران دمالپرا روناهی ده نویسیه دو هات وشاندن از جه بگیرم گله کوالی ما ترکی وشاندن لید خوازم هونجی مروین ما این کردی آخف ده جهان کردی ده جه فایده ببینم جبروی که خوازم پار بکم نه هوانو mesela İran'ı ez bidomînim baş e Serokkomarê Îranê diyar kir ku welatê wî şer naxwaze lêbelê ji şer jî natirse. Serokkomarê Îranê Mesûd Pizîşkiyan got ew ji bo parastin îrade desthilata welatê xwe tu sînora nas nakin. Pizîşkiyan doh bi kabîneya hikûmeta xwe re civiya û axaftinekî bi vî şeklî kir. Operasyona şeva borî ya hêzên çekdar yên Komara İslamî ya Îranê ya li dijî navendên leşkerî û ewlehiyê ya rejima Siyonîst gelekî giring dibînim. Ev operasyon cî şaneziye carekê din rûmeta netewî ya Îranê nîşanê cîhanê de dibêje operasyon bersivek bû li hember kuştina Haniye, Hesen Nasrallah û fermandarên din yên Îranê. Hûzanin Îranê êrişê İsraîlê kir behsa wê êrişê dike dibêje ez pê serbilindim. Dibêje pizîşkiyan welatên Rojava behsa Amerîka û Ewropayê dike her tim ew teşwîq kirin ku em xwe ragirin em êrişê İsraîlê nekin û soz dan me ku demil dest li xezaya girbest were ragandin lê şer me ku civaka navdewletî welatên Rojava bêhêsanî rê didin sûcdarekî ku sûçê herî hovane bike û paşê behsa mafê mirovan û rûmetê dike. İranê ragihand ku wan êrişî hinek hedefên leşkerî kiriye İsraîl jî ragandibû ku bi saya sîstema parastinê arayl ber gelek êrişên Îranê hatiye girtin lêbelê mûşekekî li baregehekî eskerî ketiye. Artêşa İsraîlê çi gotibû zêdetirî 205 mûşek hatine avêtin ji aliyê Îranê ve. Helbesta Amerîkayê ji xwe tê zanîn Serokê Amerîkayê Joe Biden ji artêşa Amerîkayê xwest alîkariya İsraîlê bikin da ku xwe li hember êrişên Îranê bikaribe biparêze. Fransa çi dibêje, Almanya çi dibêjin, bangî welatiyên xwe yên li Îranê kirin, bilez vî welatî biterîkînin, pîlan heye, proje heye, êrişên Îranê bikin ji ber vê yekê ji niha ve lê behsa gotina demborî dikin. Yani divê welatiyên me bila demborî ji Îranê derkevin. Helbesta Tirkiye çi ye? Ji xwe mecbara îza kir helbesta Tirkiye niha panîkek çê dikin mîna ku şer xwe bigîne Tirkiye. Rewşekî wisa tune bêjî Tayyip Erdoğan û hevalên wî dixwazin vê desthilatariya xwe demdirêj bikin. Hemî sîstema qaşo meşru a li Tirkiye weke meclîs, weke hilbijartin, weke qanûn, weke qaşo mehkeme hemî berteraf bikin û xwe derxin pêş, desthilatariya xwe derbixin pêş. Eger sibê disibe bimire jî li şûna xwe, zavê xwe, kurê xwe danê ser desthilatariyê û bidomîne. Di vê navberê de li meclîs mebesa Meclîsa Tirkiye kir vê derê nûçeyekî deqet dawî hatiye. Hûzanin pêşniyazekî hebû ji bo doza narînê were lêkolînkirin ji aliyê meclîsê ve yani komisyonekî taybet were sazkirin li Meclîsa Tirkiye ji bo doza narînê lêkolîn bike. Bifikirin çi biye? Ev pêşniyaza avakirina komisyonekî bi dengên AKP, MHP hat red kirin. Yani lêkolîn divê neyêkirin. Çi ye? Ev çi nîşan dide? Ev nîşan dide ku li gundê Tavşantepe, li gundê Narînê pîsiya wan heye, qirêjiya wan heye. Ya li gund hatiye veşartin ev qirêjiya wan naxwazin derkeve holê ya jî ê ku bûyer aniye serê Narînê mirovên wan e, ez ji were bêjim mirovê wan e û ji bo ku ev mesele dernekeve holê bi lez û bez Narîn dan veşartin û pere danê. Pere dan malbat e. Malbat bi xwe Narîn nekuştî. Eger kuştî be jî di berdêla pere de kuştiye. Wisa xwe ye. Têbîra we roja yekem bû wextê ku cenazê Narînê hat dîtin ez ji vê mijarê dernakevim ez vêya wekê parantez ve dikim îro mijara me ne Narîn e. Ez tenê dixwazim bînim bîra we roja ku Narîn hat definkirin têbîra we birayî wî bi tenê ku li derve mabû li ser gorê û wisa
dişine de got ma icab dikir ma leket hûn di berdela pere de ve ev tişt anî serê xuşka min. Ev gotina wî bû, min parve jî kiribû. Têdan pere heye, niha derket holê ku AKP, MHP bi dengên xwe komisyona ku diviya bû bihata avekirin ji bo doza narînê betal kirine. Yani qebûl nakin. Ev parantezem bigirin, mesela narînê dûr û dirêj e, niha hevanno. Helbesta Tirkî jî bi vî şeklî ye, wekî din. Niha artêşa Tirk jî nasekine cî xwe de weke firsend dibîne vî şerê ku niha îro heye li Rojheta Navîn. Rojavayê Kurdistanê bombe dike. Aha çend deqe berê ciwana cuma ji min re peyamek şandiye. Ez aha bi we bidim goderîkirin, binêrin. Ez hema ji we re bêjim. Binêrin çi dibêje? Aha ez bi we re goderikim. Heval bedrandivan kêliyan de navbera Qamiş de û Amûdê de li ber gundê Xezalîkê balafireke bê mirov dû caran li ser hevdû erebeyek kir armanca êrişê xwe erebe van e û du kes li hundirê wê de bû. Aha ji we re. Saatek berê hatiye şandin. Bifikirin. Yani devleta Tirkî jî vê dike fersend ji bo êrişê ser Rojavayê Kurdistanê bike, êrişên ser Başûrê Kurdistanê bike. Ev jî wisa ye. Yani nûçeyên deqeda wî werin, ez ê wisa bi we re parve bikim. Artêşa Tirk bi tevî çeteyên xwe gundê Qas Elî ê Rojavayê bajarê Giresipiyê dagirkirî topbaran kirin. Ev doh bû. Artêşa Tirk her wiha gundê Muhsînê yê gundewarê Rojhilatê kantona Minbiçî jî topbaran kirin. Ew wisa ye. Lê li Başûrê Kurdistanê ez ji bîr nekim ez ê bi çend gotina basa hilbijartina bikim ji we re. Hilbijartinên li Başûrê Kurdistanê. Ez ê ji bîr nekim. Ez ji van nûçiye derkevim. Niha li Başûrê Kurdistanê hilbijartin hene. Bi qasî çend rojê din, 20 rojê din wê hilbijartin çêbikin. Qaşo eger xirabî dernekeve niha pêvajoya propagandayê dest pê kiriye. Bafil li aliyekî bafil gelekî tûj daxife li hember PDK jî cuda propaganda xwe pêkitîne. Niha bi vî şekliyê baş e. Ez ê behs bikim. Dawiyê de wext hebe. Bi qasî ku em pê dihesin di van hilbijartinan de hêza PDK qelspî yani krîzekî ciddî ya aborî heye li Başûrê Kurdistanê. Maaş nayîne dayîn. Destkeftiyên siyasî aborî ên di destê hikûmeta Başûrê Kurdistanê de dewrê Iraqê hatine kirin. Yani hikûmeta PDK gelek îtîbara xwe wenda kiriye. Tê gotin di demên pêşme de di van hilbijartinan de PDK wê gelek hêza xwe wenda bike. Niha kontrola Amerîkayê, kontrola hêzên Ewropî, heyetên navnetewî wê werin çavderî bikin ji bo van hilbijartinan. Heyetek ciddî ya hêzên ya Iraqê heye wê van hilbijartinan kontrol bike. Weke berê wê qasî ku em pê dihesin PDK zû bi zû nikaribe dengan bidize. Di hilbijartinên beriya niha da kesên mirî jî dikaribû dengê xwe bikarbînin. Kesên ne hemwalatiyên Iraqê jî dikaribûn dengê xwe bikarbînin. Tevlihevî hebû ji ber vê yekî PDK ev dikirin firsend dengan bi dest dixist. Niha di van hilbijartinan de ev qismekî çareser bû. Ji ber vê yekî bû heta niha hem PDK hem yeneke dema ku dîtin hilbijartin ne li gor menfaetê wan e red dikirin û taloq dikirin. Çend cara taloq bû, sê cara taloq bû. Niha di van hilbijartinan de êdî li gor menfaetê ye ne diyare lê PDK wê hêzekî ciddî wenda bike. Eger devleta Tirkiye tabi em ne li gor menfaetê devleta Tirkiye eger devleta Tirkiye bibîne
ew jî anketan çêbikin beriya hilbijartinê. Eger bibînin ku PDK hêza xwe wenda dike, yani desthilatariyê hikûmetê ji dest dide, ew ê müdaxile bikin. Binêrin, vê derê derekî binivîsînin. Yan ew ê provokasyon derbixin, yan ew ê tevlihevî derbixin, yani bi şiklekî ew ê destûr nedin ku hikûmetekî nû were ava kir. Ka wî nanivîsînin derekî. Eger bibînin ku di hilbijartinan de dikarin tevliheviyê çêbikin, yan jî bi şiklekî dengê PDK zêde bikin, yan jî hikûmetê di destê PDK de bihêlin, wê demê dengê xwe dernaxin, hilbijartin wê pêk were û PDK jî bi ser bikeve. Çünkü eger PDK têk biçe, yek ji saziyên herî girîng ya istihbaratê parastin wê ji destê PDK derkeve. Heta niha hemî kadroyên PDK di parastinê dane. Parastin tamamî di bin kontrola Mesrûr Barzanî de ye. Ev saziya istihbaratê ji dest derkeve. Hikûmet wê ji dest derkeve. Serokweziratî wê ji dest derkeve. Belkî eger hikûmet bikeve destê yenekê, serokkomarî di destê ew de bihêlin. Nêçîrvan de bihêlin. Ji bo mêzîn denge çêbibe. Hilbijartinên Başûrê Kurdistanê bawer dikim yani ez ê di rojên pêşme de bi zêdetir li ser bisekirim. Ez ê pisporên mijarê jî bigirim bixim mîvan, em ê zêdetir ser biaxivin ka avantaj herî zêde di destê kîjan hêzan de ye. Di nava yenekê de jî tevlihevî heye. Niha bafil însanek hinek dijwar e. Mesela wî rojê êrişê ser saziyên Milebextiyar kir bi çekdarî. Lahor Talebanê niha dûr xistiye. Ew jî bi rêyekî din niha di nava hilbijartinan de ye. Ew jî propaganda xwe pêk tîne. Yani wekî serokê berê yenekî bû bifikirin. Yeneke perçe bîye. Ev li gorî avantaj dide destê PDK elbet. Ama eger yenekê bikare bi hêza xwe bike yek, insana ku mîser hev bike dikare hem Hewlêrê bi dest bixe, hem Silêmaniyê û hem Helepçe û hem jî qismekî Dok. Na mesela di hilbijartinên beriya niha da tenê sedî 20 yan jî sedî 18 bû. Li Hewlêrê dengçûn ji PDK re. Di hilbijartinê îsal de dibe ku kêmtir bibe. Velhasıl tişta ku vê derê îro dixwazim ji we re bibêjim, ne mümkün e ku dewleta Tirkiye müsaade bike ku PDK li Başûr wenda bike. Yani ne mümkün e. Ya bi sextekarî piştî hilbijartinan eger wenda bikin ew ê bibêjin em meşrûriyeta van hilbijartinan qebûl nakin. Yani bi tu şiklekî dewleta Tirkiye nikare bibêje tamam ez qebûl PDK têk çû em ê bi hikûmeta nû re bidin bistînin. Ev ne mümkün e. Ya ew ê hilbijartinan bi temamî red bikin, weke ne meşrû îlan bikin, yan jî ew ê di soy roj yan jî hefteyekî beriya hilbijartinan tevlihevî derbixin, şer derbixin, suîqastên ciddî pêk bînin, bombardumanên ciddî pêk bînin. Mîna ku bibêjin atmosfera hilbijartinê li Başûrê Kurdistanê tune ye. Rewşekî wisa dibe ku biafirînin. Hevan da. Ez vê mijarê jî digirim wekî din çi hebû mijara bax dikirim mi çi soz da mi kîjan mijara soz da bû we. Em derbasî serîçeyên Kurdistanê bibin, sê dron hatine xistin. Min ev mijar nexistine manşetê. Di mesela manşetê de ez nikarim bikim hawar û işte bêjim sê dron hatin xistin, şok, flash, şer e, pevçûn e. Ez naxwazim li ser şer bilîzim. Ez naxwazim bi hestê însana bilîzim. Ev heyf e. Hakikaten karê ku em dikin zehmet e. Yani mirov bifikirin xortên me, keçê me li serî çiyê şer dikin. Di nava zehmetiyên çawa mezin de qismek serkeftinên piçûk bi dest dixin. Dron tînin xwarê, yan jî darbeyekê li helikopterekî dixin. Ew şabûna wan, ew heyecana wan.
او هیزا وان و مروف یان جی جانی خو فدا دکن و مروف لسر وان هیجان وان بینه قپاقا دا و سام بسم بده و مزن بکه و بمن پر هناك عجيبته يعني نكرم يعني از مجبورم بحرمت تنوكي نوچه بحث بكم جبال كو سبه دو سبه دولت تركي و 7 قاطي بيرش بكه و دمه ميچه بيشن النتيجه ده وسيجي از جوارا نوچه بخونم تبانو اري و پاشیجی از درباسی نویسا زکی بدران ببم از اوی نویسی شکرما خورا گوداری بکنده چندره کی از همه وی نوچه شر بورا پار وکم و پاشیجی از بحثا نویسا زکی بکم زکی بدران ناوند راگاندن و چاپمنی YHPG در حق چالاکین گریلا و ایریشن دولت ترکیه دا گرکر اندنا برا وان سی روژن داویه ده داخوینیه کوشاندیه سی روژن داویه چنه سی ایلونه حتی سی جوتمه یعنی ایرو سی ایلونه وسایتین عسکری کپچه هاتن روخاندن دبیجه ده داخوینیه ده درونه کارتشاتن کاتیه خستن روژا سی ایلونه درونه کی روژن یک و دودی جوتمه هجی لگری آمدیه دیسا ده چالکیه کی ده سی عسکر هاتنه کشتن دیسا لوی دریجی دو درون هاتنه خستن یعنی دناوا سی روژان ده هزین گریلا سی درونن aydi ارتشا ترکیانین خواره از دبیجم سرکفتنه کی جدیه دوان شرطان ده ساره زوستانه دی سرماجی هاتیه درونن دولت ترکیه او قصلوان داره دیگره دولت ترکیه او قص باوری بوان درونان آنیه گریلا به امکان خود کروان درونان بین خواره ایدی پیش پرده هم بفکرن هزین گریلا دکیجان شرطان ده چک و سلاح جدر بدکرن و دکیجان شرط و مرجان ده وان چک و سلاحان تینن هرما زابه آمدیه گاره دکیجان شرطان ده تینو وان داره دوراوی هاتیه دور پیش کرد از 3-4 سالن دولت ترک تو هرمه که خالی نهیشتیه لزابه اما دیسا جی دوان شرطان ده هزین گریلا امکان درفت دبینن هم زاد خوارن لوجستیک هم چک و سلاح جبلخانه بکشینن وان تونلین خواه وان بارگین خواه یل لزابه تمامی دبن کنترول بالافرین دولت ترکیه ترمال درون yani مروف شوک دبه اساس شوک اوه کیجان شرطان ده او قصد خبت و دناوا کیجان شرط و مرجان ده او قصد تونلان آوا کرنه تونلین مینا گندانه دöndürü ده هن هوال دچن دبینن عجیبن و اقدامین ارتشا ترکی جی باستکن او جی شوک دبه yani şart emusa ava kirne hezin gerilla duvan tünelanda dikarin voleybol bilizin elektrik heye xweda afrinin yani şartên zehmet de dikarin hintiştan bafrinin hevan no eğer hûn amade bin ez nivîsa Zekî Bedran pêşî bixunim paşê jî em wext hebe em bi hev re şîrovê dikin baş e ez way dibînim hûn vê derê sekînine hûn li bendê ne pir baş e mala wê ava dîsa Lavrov dîsa tehdît sûcdarkirina Kurdan Wezîrê Karê Derve Rûsyayê Sergey Lavrov dîsa di derheqê Sûriye û Kurdan de daxuyanî da nakokî û hevrekiyên Rûsyayê yên bi dewletên Yekbûyî Amerîka re xwe tên zanîn eşkereyek ku hewl dide Kurdan jî bike perçeyekî vê nakokiyê ev yek nayê qebûl kirin yani em qebûl nakin Kurd nexwediye wê lûksêne ku bibin alîgirên nakokiyekê wiha beriya her tiştî Kurd dibin gefa qirkirinê de ne îro Lavrov Kurdan wekî alîgirê Amerîkayê nîşan dide ev niyeta wî ye xirab îfade dike beriya her tiştî em diyar bikin ku dewletên Yekbûyî Amerîkayê ji bo Kurdan hêza xwe nexistiye Sûriye
دولتên Yekbûyên Amerîkayê ji bo li dijî Daişê şer bike hêzê xwe anî xist Sûriye. Sedema ku rêya wan bi Kurdan re gihîştiye hev û du şerê li hember Daişê ye. Yê ku berê Daişê da ser Kobanê dewleta Tirkiye bû. Kurd dibin êrişên dijwar de bûn. Eger Rusya li şûna Amerîkayê gav bavita û Rusya di şûna Amerîkayê de alîkariya Kobanê bikira, baweyekê xwezayî wê Kurdan bi wan re hevkarî bikira. Lê Rusya ji bo alîkariyê nehat cem Kurdan. Amerîka jî dît ji bilî Kurdan tu kes bi giranî li dijî Daişê nikare şer bike. Artêşa Sûriyê, artêşa Iraqê ji ber destê Daişê revîn. Ji bo herem nekeve destê Daişê dewletên Yekbûyên Amerîkayê tercih kir ku bi Kurdan re part hev bigere. Dewleta Tirkiye bi PYD re hevdîtin pêkanî. Tiştek ku ji PYD dixwest çi bû? Li dijî Beşar Esad şer bike. Bi hêzên bi navê opozisyona Sûriye re tifaqê bike. Kurdan ev yek qebûl nekir. Deva ku Kurdan qebûl nekir ku li dijî Esad şer bikin, Tirkiye Kurdan xist kategoriya dijmin. Wan rojên ku Daişê heremên sînor girtibûn, rêveberiya Erdogan tu bertek, tu reaksiyon, tu dijberî nîşane da. Wî nego terorîst gihîştine sînorê min. Wî nego terorîst ewlehiya welatê min dixin bin me tirsiye. Nûnerê Amerîka yê wê demê yê taybetiyê ji bo Sûriye Brett McGurk jî vê yekê baş dizane. Yek ji kesên ku herî baş xirabiyên ku Tirkiye bi Daişê re kirine dizane, Lavrov bixwe ye. Di destê wan de hemû agahî belge hene. Hin ji wan jî wê demê bixwe dabûn çapemeniyê. Sergey Lavrov got Kurdan piştî êrişên Tirkiye xwe nêzî Sûriyê kir. Lavrov dibêje Kurdan piştî êrişên Tirkiye xwe nêzî Sûriyê kirine. Ew hatine cem me. Lê dema Amerîka got ew ji Sûriye venakişe, carekê din xwe nêzî Amerîkayê kirin. Ne hewceyek wêdî her tiştên di wan rojan de qewimîne dubare bikim. Lavrov raya giştî şaş agahdar dike. Dema ku artêşa Tirk û çeteyên dibin fermana wê de heremên wekî Serê Kaniyê dagir kirin, Amerîka ji berê ve ji xwe vekişiya bû. Herem ji dagirkeriyê re vekirî bû. Piştre Amerîkayê mudaxele kir. Agirbest hate îlan kirin. Li heremên ku Amerîkî vala hîştin, leşkerên Rûs xwe hatin xwe lê bicih kirin. Leşkerên Sûriyê ber bi sînorên Tirkiye ve hatin veguhestin. Ev yek jî di çarçoveya peymana bi rêveberiya Xweser re pêk hat. Wekê ku tê dîtin, demagojiya mîna Amerîka wê ji bo Kurdan dewletekî ava bike dûrî rastiyê ye. Lavrov gelek caran serî li vê gotinê dide. Kurdan tu carî negotiye em ê dewletekî cuda ava bikin. Di vê mijarê de daxwazên me, talebên me bawekê nivîskî pêşkêşî Rûsyayê jî kirine. Talebên wan yani talebên Kurdan yên bingehîn çi ne? Naskirina hebûna çandî qebûlkirina nasnameya wan e. Her wiha di plana çareseriya Sûriye û Rûsyayê de jî maddeyekî hebû ku tê de ji Kurdan re xweseriya çandî dixwaze. Lavrov niha wekê ku ev yek ji bîr kiriye daxife. Lê ji bîr nekiriye vê yekê bi zanebûn dibêje. Dixwaze peymanên veşartê yên ku bi Tirkiye re kirine veşêre. Ji bo civîna mezin ya li Soçiyê were li darxistin, ji rêveberiya Xweser ya Rojavayê Kurdistanê daxwaza 120 delegeyan kiribû. Ev noxteyekî gelekî giring e. Yani ew Rûsya ku îro Kurdan sûcdar dike, ji bo civîna Soçiyê ji rêveberiya Xweser re gotibû 120 endamê xwe li hev kom bikin wekî heyetekî werin tevlî civîna Soçiyê bibin. Çima pêk nehat? Baş e. Ji ber vê yekê Lavrov dereva dike. Ez dibêjim dereva dike, nivîskar nabêje. Nivîskar nazik tev digere. Dibêje raya giştî dixapîne. Ama Lavrov derewîne. Ji bo civîna mezin ya li Soçî were li darxistin ji rêveberiya Xweser daxwaza 120 delegeyan kiribûn. Her tiştê delegeyan amade bûn. Lê Rûsyayê tam di deqeya dawî de bi aliyê Tirkiye re li hev kir çûyîna delegeyan ya Sûçiyê betal kir.
روسیا نهیش کنونرین رببریا خسر بکیون کمیته دستور بنگین یا جنبه مزانن چند کو چند جوین لجنبه جی پیکاتن جبو آمده کرنا دستور بنگین یا سریه و دمیجی هات خواستن کرد ورن تبلی ببن وکی پرچه که گرنگی سوریه لبلی و دمیجی هات رد کرن سببی وجود بیجه کی نهیشت؟ روسیا نهیشت کنونرین رببریا خسر بکیون نوا کمیته دستور بنگین یا جنبه جی دوگوتن ترک آستنگ دکن یعنی خود پیش ترکان دا شرطن امریکا جی aynı tişti got Türk nahelen her vaha pevajoya astana jbo kurdan arawşeki ibret bu daxuyaniyên dawî yewan hevdîtina de her tim Kurd weke hêzeke ku dixwazin Sûriye perçe bikin hatin nîşandan Tirkiye ji dema beşeke girîngî Sûriye dagir kiriye nêzîkî 100,000 çete çekdar kiriye ji wan artêşekî ava kiriye artêşa azad weke alternatîv ava kiriye li gorî Lavrov ev ne perçebûne ev ne dervey hukukî ye lê Kurdên ku welatiyên Sûriye ne demokrasiyê dixwazin Kurdên ku her tem weke tehdît û hêzeke dabeşkar nîşan dane Kurdên hem welatiyên Sûriye demokrasiyê dixwazin weke dabeşkar yani bölücü nîşan didin lêbelê dewleta Tirkiye dikare li ser sînor bi qasî 100,000 çeteyan çekdar bike hêzek ava bike Daeş tê dikeve wê derê dewleta Tirkiye gilî û gazinca nake nabêje sînorê min têk çû sînorê min dibin tehdîta terorîstan da ye Daeş hatiye ketiye ax wax nake bu ara hevdîtin pêk tîne ha vira da yani Rusya van tişta nabîne dibîne çima oxsa dirû tevgere mesele ew e hevanno yani dibêje lê Kurdên ku welatiyên Sûriye ne demokrasiyê dixwazin her tim weke tehdît û hêzeke dabeşkar nîşan dan di encamnameya dawî ya civîna dawî ya Astanayê de rêveberiya Xweser bawekî eşkere ne rewa hate ragihandin yani rêveberiya Rojavayê Kurdistan ne meşru ye wisa hate ragihandin pêvajoya Astanayê eniyekê li dijî Kurdan li dijî rêveberiya Xweser e ev rastiyeke bênîqaş e yani Rusya ku aynen wisa tevdigere daima tecrid dike ji civînan bi dûr dixe îro radibe Kurdan sûcdar dike Lavrov dema ku rayedarên Rusyayê hêzên xwe li herêmên Xweser bicihîkirin sozdan Kurdan sozdan rêveberiya Xweser gotin em ê bibin navbenkar em ê we bi rêveberiya Şamê re lehev bînin Kurd her tim ji bo aştî û yeketiya Sûriye qebat kirine eger Şamê bi Kurdan bi herêmên Xweser re lehev bikirana niha Tirkiye nikaribû li Sûriye bimîne wê Sûriye komîser hev bibiya her wiha Kurdan tu carî dev ji diyaloga bi Şamê re bernedaye Lavrov dibêje divê Kurd bi Şamê re lehev bikin pir baş e wê demê bila giraniya xwe nîşan bide bila were navbenkariya xwe dayne holê her wiha her kesî dizanîbû ku Rusya alîgir e ku hikûmeta Sûriye biparêze herkes dizanîbû ku Rusya hewl dide wê li ser lingan bihêle lê Kurdan ev yek nekir pirsgirêk hem dixwastin pirsgirêkê xwe bi Şamê re çareser bikin û hem jî bi Rusya re tu pirsgirêkê wan tune bû yani Kurd bê alîbûn yani divê mehnê dar basa xeta sêyemîn dike Kurdan tu carî dijberiya Rusyayê jî nekiriye bi salan e bi Şamê re hevdîtin hene lê tu pêşketin pêk nehatin ji ber ku Rusya giraniya xwe dananî holê stedemê vê jî angajman lehevkirina bi Tirkiye re ye Tirkiye tu carî nexwest Kurd bibin xwedî statû eger Şam erê bike jî wê Enqere bêje na Rusya ji ber vê yekê ji gel rastiyan vedşêre yani Rusya Lavrov rastiyan ji gel re nabêje di rastiyê de rola xwe ya navbenkar nelîstiye lê dixwaze fatura vê neçareseriyê ji Kurdan re bihêle yani li Kurdan fatura bibire ku hûn problemin hûn pirsgirêkin rewşekî bi vî şeklî ye
ev nivîsa Zekî Bedran Dorwanayî de hatibû weşandin û xwest ez bara parve bikim yani nakokiyên Rûsyayê dibêje eger Rûsya mîna Amerîkayê tev bigeriya îro dişûna Amerîkayê de Rûsyayê bû ev ji bo dewleta Tirkî jî derbastar e heqeten wextê ku bînin berçavê xwe canan bi hevalar em sohbet dikin wisa yani bînin berçavê xwe Daesh wekî hêza herî hoviya rojhilata navîn a cîhanê êrişê ser Kobanê dike zar û jin direvin xwe sînoran dixin xwe têlan dixin ew qas keç û xort ji Bakurê Kurdistanê tên dixwazin şer bikin Türkiye artêşa Tirkiye li wê derê weke dewleta Kurdên Bakurê Kurdistanê li wê derê tenê temaşe dike û dibinî re jî hevdîtina pêktîne bi Daişê re. Mesela wê derê şikestinekê çêbû, şikestinekê ruhî çêbû di navbera Kurd û Tirkan de. Wê demê Tirkan firsendekî pir mezin a dîrokî ji dest dan. Eger dişûn Amerîkayê de wê demê Tirkiye bigota na ez dewleta Kurdan im. Çawa ku heta niha min piştgirî daye Türkmenan, Azeryan, çawa ku min piştgirî daye Qibrîsê, îro ez piştgirî didim eqrebayên hemwelatiyên xwe. û bahata bikete Kobanê, Daeş bertaraf bikira û destek, piştgirî, nan, xwarin, av, sîlah, çek, çi heba bida hêzên YPG, YPJ wê demê qesede tune bû. Wê demê dostaniyekî manevî çêdibû di navbera Kurd û Tirkan de. Wê demê me ji bîr nedikir. Îro rêveberiya Rojavayê Kurdistanê biba xweser bi dostaniya dewleta Tirkiye çawa ku peyedê dawet kirin, çawa ku xwestin hevdîtin pêk bînin, xalîça sor raxistin. Eger ew mantık bi vî şeklî bi niyetekî baş dewam bikira, îro ev problem çê nedibû. Yani devleta Tirkiye firsendekî pir mezin ji dest da. Dijmeniya Kurdan nû kir. Îja aynî tişt ji bo Rûsya jî wisa ye. Yani di sekinin ku mirov têk biçin, tên êrişên Afrînê dikin, Rûsya xwe ji Afrînê vê dikişîne, ji Tirkan re rê vedike, werin bikevin Afrînê, tê dikevin Afrînê, paşê jî tên dibêjin ya hinek terbiye xwe zanibin. Paşê jî tên dibêjin hûn dixwazin Sûriye perçe bikin, hûn problem. Yani hevalên ku xwe negihandine nivîsê ji kerema xwe re vîdeoyê şûn ve bigirin vê nivîsê godar bikin. Ez xatir ji we bixwazim ya zenek li peyamê we binêrim hevalna. Zû de em halê we jî nepirsiye. Maza sor. Maza sor. Gelo careyekê me ez dibînim. Na. Mêmo dibêj. Azadî Cemîle, Hayat, Rojîn Aryan, merheba ji te re. Di dîrokê de her tim dijmeniya Kurdan kirine, niha jî dijmeniya Kurdan dikin. Rast dibêjî Rojîn, rast e. Di dîrokê de tim wisa ye. Yani beriya avabûna Tirkiye jî Rûsya hat ket Bakurê Kurdistanê paşê jî mesela Komara Muhabbatê a Kurdistanê ji xwe tê zanîn Rûsya li wê derê em devarû hiştin çû. Bêbextî ye, bêbextî tevdîgere hê jî wisa ye. Ya Lenin hat şoreş çê kir, Lenin tena serê xwe çê nekir, wî hevalê xwe em bêjin. Kurdistana sor ava bû di çarçoveya sîstema wê demê de. Atatürk du name şand ji Stalin re wê demê piştî mirina Lenin û çiqas peregir çiqas menfaet girt nizanim Kurdistana sor belav kir. Qarabaxa Çiyayî Kurdistana sor bû. Ke destê Azeriyan. Wê demê demografîk guherîn çêkirin, Kurdan ji wê derê derxistin, şandin Kazakistanê, sürgün kirin. Yani wisa bû. Îro jî aynî tiştî li Rojavayê Kurdistanê li rojhilata navîn pêktîna Rûsya, ama edî Kurd naxapin, Kurd rastiyê dibînin. Rastiyê dibînin xwedî tedbîrin jî. Rewşa Kurdan baş e. Tedbîrên Kurdan hene, nenêrin wisa. Yani niha şert û şurt hene guherîne hevanno, çawa guherîne,
نها شر چکداری مینا زمان بره مینا سال نودی ایدی وسا جلهنگی درکتیه ببختی چه بیه ببختی چه وایه ایدی درونه ته هبن ارش توش هوا و ارش بکی پر بهسانی دکاری سیستم هوا بخی بین کنترل خواه yani serkeftine ki psikolojik bir dest bixi. Lê Kurd pişta xwe didin mahdariya xwe ji ber ku heqin, Kurd pişta xwe didin zanîna xwe, mesela binêrin li Bakurê Kurdistanê, li Tirkiye, li temamê Bakurê Kurdistanê Tirkiye binêrin. Civaka ku xwe pêş xistiye siyasî biye, zana biye, Kurdên Bakurê Kurdistanê ne. Civaka Tirkiye cahîl maye li hemer Kurdan. Çima? Çünkü di nava civakê de qismî ve jî şoreşekî civakî pêk hatiye. Hürmeta ji bo zarokan, hürmeta ji bo jinê, zanîna siyasî pêşketiye, zanîna aborî pêşketiye. Ji ez naberê de peyamê wê jî binêrim. Eger tiştekî wisa tune be, ez xatir ji wê bixwazim biçim Türk wextê dikevin tengasî destê Kurdan baş dikin, rast e ama her carî Kurd jî dixapin. Kurd jî destê xwe dirêj dikin, bila maç bike ama em dixapin. Erê. Em zû dixapin. Ama dibêjim mi diye em siyasî bûne. Mamoste ez xatir ji we bixwazim saet me 5 deqê xwe tijî kir. Sibê mîvanê me ji Rojavayê Kurdistanê ye, em ê behsa koçberiyê bikin, em ê behsa koçberiya ji Lublanê bikin, behsa mağduriyeta Kurdan ya li Lublanê bikin. Îro bifikirin li deverekî şer, yani ez pir kêfxweşim, binêrin, li deverekî şer wekî Lublanê, her dewlet bang li welatiyên xwe dike dibêje herema şer e vegerin welatê xwe. Alman diçin Almanyayê, Fransız diçin Fransayê, Tirk diçin Tirkiye, Kurd ku de biçin. Kurdên Lublanê ku de biçin. Rojavayê Kurdistanê derket rêveberiya xweser bang li her kesî kir welatê me axa me ji were vekiriye kerin ku werin vê derê îmkanê me heye em xwedî li we derdikevin. Di vê çarçovê de ji bo vê jî amedekarî kirine, kampa ve kirine. Her kesî ku ji Lublanê werin, ne tenê Kurd jî Erebên li Sûriyê yan jî rêveberiya xweser dikarin werin li van kampan bicih bin yan jî derbasî malan bin. Yani ev em li bendêne ku li Başûrê Kurdistanê jî eyn rewş çê bibe. û dünyaya bêbext jî sistema li Rojavayê Kurdistanê qebûl bike, yani statûyê bide Rojavayê Kurdistanê, statûyê qanûnî. Destûra bingehîn ya Rojavayê Kurdistanê qebûl bike, alawî qebûl bike, axawî qebûl bike, xweseriyê wî qebûl bike, danûstandinên siyasî çêbikin xweş dibe. Yani ew qas di berdila van xizmetan de. Êdî bi xatirê we bi hêviya rojên xweş, azad çi dikin bikin bila bedew be.